Êvar baş guhdarên me hêja û delal, guhdarên Hêvî FM, ez Ronak Şêxê û hevkarê me Amir Mûrad em ê ji we re programa Dîdar pêşkêş bikin. Belê guhdarê hêja dema we xweş bê. Bi rastî îro mijara me li ser şewata Mistewsefa Meyselûne ya ku di sih û yek hêva pênca de çêbûyî îsal û tê de gelek kes şewitîn û mirin. Rêxistina Dad ya Mafê Mirova raporek derxistiye li ser sedem û tayecê ku gihanê de di çûn û hatinê we li ser kesê ku hatî şewitandin mirovê we û hinek şahid yê ku di bûyerê de bûn. Em ê li ser vê raporê biaxivin bi awakî berfirehtir û mêvanê me yê îro Birêz Mihemed Xelîl Serokê Rêxistina Mafê Mirova Dad û her wiha bi me re ya bavê hêma Birêz Mistefa Remo zilamê Şamîran. Hûn bi xêr hatin. Sağ ol, xêra xwe dil te be. Spas. Birêz Mihemed dikarî ji me re bêjê we aliya we dest pê kir bi vê raporê. We çi da ber xwe wek xutet emel ji bo vê raporê pêk bên? Rastî yanî destpêka wê nehanê me malumatê êk li elam texteya texteya hedesê bû bi şeklekî mubaşer yanî ekber qedir mumkin ji malumatê ê ewelê em bicemînin em bidin ser hevdu li ser vîya wî piştî wê nehanê gêja em derkevin ser meydan heqel yanî fikra ewelê li cem me ser hadisê çêbibe li ser tiştekek malumatek biçûk hebe heger îdara a mewcûd sulta hakim ge malumat ne ewelê derxînin Xiyalê 24 saeta me ev malumat cemandin û me sûretê ê me karîbûn ji înternetê bînin ji ê ew mewaqê tewasul îctîmaî ekber qeder mumkin ji bo heger tiştên li cem me xwanê bi zelal bi piştî wê jî em derketin ser erdê me em gihaştin mistewsefê me ciyê hadis lê çêbûyê. Ferîqê ê hekata em çûn ser yanî me xwest belkî em tiştine Wek hewê bennê biçûk em bigirin li ser wê nehanê getişin mer xwanê bibe. Me gelek sûret girtin li ser erdê. Rastî tiştek li tenê li cem me hinkî wek şikûka li cem me şubhe çêkir û me xwest jî em piştî wê nehanê em ser temam bikin. Li ser bilatê ê Mistosefê li salona wê tehdîden me rastî sûretê di sûretê ê ge me daxistî jî bi raporê re me ser wê hedanê sê çar sûret jî me daxistine nuqatê muheyen tê de wek Madek se'l hatî reşandin. Ev made se'l muhtemel ji mewadê ê ê kîmyayê bin wek hewê klor wek mewadê wanê hene ji ber ku van tefalê bi mada silif dikin bilaxas bilat û çimento. Yani ev ihtimalat û ihtimalat jin dinê meşkûk danî mumkun û madak qabil ihtiraq bi ew iştial bi ser wê nehanê. Elmuhim yani hedek sureta girt ew gihaka ji derve me got mumkun tesîra wê lê hebe li dora mistewsefê em geriyan nêzîkî du saeta yani me xwest malumat me em Hinek ji esîle hezir bikin ji bo em şihûdar pêr em berdewam bin. Piştî wê nehane me xwest em bigihin keseyeke hezir bû ser hedesê de ser şihûda me malumat cemand rastî di malumat gelekî kêm bû netîca hedes gelekî gelekî ecil û gelekî zû çêbû û ê gejê xilas bû hew di do tenê bûn ew jî rastî me xwe gihand wana hene bibînin lê ê gej dervê wê nehane malumatê wan gelekî şehîh bûn ser wê nehane ji ber ku agir bi xurtayî pêk ket û kes nikare bigihaştibane yanî. Fe ev xetat amel me danîn ji xwe re. Me xwest ekber qeder mumkun şihûde re welew heger malumat nê îdafî çêbibe em bigihên tişna ser wêne ser benê tişnê mueyen piştê wêne hene teqata va malumata em bigihên edilinê mueyen tişnê zelal bibe ji bo ji ber vê şewitandinê me bi vî şiklê hene me xetat amel danî. Birêz Mihemed di raporê halo de berî her tiştî gerek miho rêya xwe bi esayîşa jî bixê bê ka çi agahî li cem wa hene. Gelo we hewl dabûn wilo bikin yanî? Netîca tecaribê me bi îdara zatî bi şekil am re yanî taban ne hadisa ewil çêdibe gelek hadis çêdibe mumkin ev hadis şiklê wê xerîb bû netîca şewitandina daîrek medenî û ededê ê kuştiya gelekî mezin bû ev şiklê hanê hinkî yanî helak nefsî gelekî mizaj bû ji me re. Lê hedas nînê gelek çêbûn me hewlan digan bigihên netaica ji sultatê emnî mewcûd rastî ne bi teamûn di vê tîcahê de. Mumkin esbabê wan hen di vê îtarê de. Ji ber vê hewê yanî netîceya tecrûba ku di du, sê û çar bi mer vê hewê re li cem me yanî zelal bû û îmkaniya û teawun û em hevdûr kar bikin rixm li cem me yanî helak zelal e yanî cem me tewcihatê siyasî tune ne û tu qewaidê qewaidê kar li cem me vekirî ji bi ey bi cemî sulutat cemî cihat bi cemî quwe siyasiyê lê rastî yanî Îdara zatî bi şekil am di îtarê mewadî'ê hiqûq însan di vî hawî ne mutawin bû. Ji ber vî hawî yanî em neçûn a nuqta da jî li cem me yanî ne şertek şurûtê raporê re ge em sultatê ê mewcûd re tewasilê bikin. Ya siya jî li cem me me mutab'a bûn ji mewaqeyê wan. موقع إدارة ذاتي بشكل عام ومواقع واني خاص انه كات معلومات معين بخصوص دي حادثة شيء درخينن ولو ام استناد سر بكون ام درخينن. كان مثلا حادثة راپورا مر سر يا نوروزي استناد سر تقرير وان كر سر راپورا وان كر وما نقاط نجي درخستن وما اعتماد سر بنا كر ما قلت سلطات إدارة ذاتي بفي شكل درخستن ياك دو سيستم بنا كر لا ابينا هاي راسي درنخستن يعني الجامعة درخستبانا من كربايا وثيقة رسمي كرب استناد سر كربايا نقاط معين دي مثلا تاريخ شواتي موضوع اطفائيات موضوع يعني معين راسي وان درنخستن تشكي ما نديتن يعني متفقوا عن متابعة من جوانارو ما نديتن. Rêz Mistefa Remo zilamê Şamiran ya ku wê jî jiyana xwe ji dest da. Sersaxiyê ji malbata we dixwazin û hemû malbatin ê ku jiyana xwe ji dest dan. Gelo çi agahî li cem te hene? Tu nêzîkî wê deverê bû yan na? Gelek spas. Ev bûyera ku çêbû wela wek ji me re yanî wek kesayetî ez hazir bûm. Min digot belkî 5 deqa heta 7 deqa neçûbû ez hazir bûm ez giham ser cihê wê ne. Agir gelkî dijwar bû, dû gelkî dijwar bû. Gotin me li reportaja we de me li we guhdarî kir gelek ji wana li gor nêrîna min dînim şaşî gotin yanî ji mesela ji wana bûyer timamî belkî 35 deqa nema. Dibêje 45 deqa heta fayî hat belkî 35 deqa bûyer timam tiştekî nema. Ji wextê dest pê ket heya got em ji wir meşiyan tiştek nebû yanî. Erdî mesela Robîn nedîtî ez nas dikim yanî Robîn wana. Dibe 4 deqa ma heya agir wan e. 4 deqa dikarê 400 sanî derxê ne diçe 21ê derxê. 4 deqa ma heta 4 deqa çi. 4 deqa agir lêgî bişoxlê. Nemrî 4 deqa yani Mustafa Kamil 4 deqa bişoxlê alem hemkê derkeve derva. Êdî mesela dibê alam derê Mustafa rûniştî bûn û teqêne kat û teqêna dawiya teqêna ewl hat ku tilwirnayê rûniştî çi dikir. Qêrek, hewarek, bangek, tiştek wana til neşî wana heta dilêviya teqêna dua may yani ez wextê ez giham wê dirê birader dibêje nû şebeke şikand jî êgo şebeke şikand ez wara bûm yani wextê ayn ez karim bêjim min şikand yani bi hesin wana min rakir lê ma mixabin deng di hundir de nebû ne qîr ne qîr ne a zaroka ne a pîreka evaya ji me re yeqîn dike û ê kesê duê mistosfê de evaya jiyana xwe ji dest dabûn wê çaxê yani piştî Ev xilala çend deqa de bû? Yani ne zêdî 5 deqa Jiyana xwe ji dest jiyana xwe ji dest dane kamil li ber wextê me şebeke ji ber kir ji min re weke cihê me ew jî min re bû teqrîben min re giha yanî wextê me şebeke ji ber kir devê xwe dikir şebeke qêr didan navê wê dibeke bizzat û êdî jî pêr dibekin bes ti deng nebû em dora min sos wê di carekê dua zîvirîn em hez bikin qîrek dengek ji xurfakê tê em şebekeyê bişkênin tiştek nebû me can dişkandin jî bes hesin bûn elmuhim deng nebûn yanî delîl enu jiyana xwe ji dest dabûn wê çaxê. û wextê agir dijwar bû gelkî li ber derî wana wextê itfaî jî hat me tefand em gelkî pê razî bîn heta me tefand jî yanî ez ê ji wana bûm me bi agirva mirandinê wana avê wana min av girva mirandin jî wextê hat ê xelkê derman di nav de ê me ava safî bû me lê dikir bêhtir agir gur dibû. Heta me bi zorê yanî ew agir hebkî çi kir û xêrxwaz ew em me didana ew av me didana lingê me şewtê heta me vegirê ê potîn wana hatine raştin laşa ji nav avê derxistin birin wê derê. Yani gelek pirs tên kirin em bersivê wana nabînin yani. Bûyerek wilo de mesela 20 kes werin şewtandin xîlalê 5 deqa jiyana xwe dixin. Walla min nedît ez in walla bêjim ser kursî wilo ana wilo dibêjin jî dibê walla em çûne filan kes ser kursî xwe rûniştî. Timam bûye yani jiyan jeste ye. Hewê jiyan yani mana tu tiştek di bin de heye divê veşartî inu heya jiyana xwe ji dest daye ser kursî rûniştî. Walla yekê baz daye. Ê baz daye neqeba yani mistewsif dirêjbûna wê na dibêjin belkî dor belkî 15 metre hebe yani ama kinbûna wê na 4 metre ne 5 metre ne. Yani 5 metre hawr werê derî yek nikaribe bazê bireve yani jî bila derkeve bila nevî bişewtê nevî bimînî. Bes mixabin wilo nebû yani kesê tê de ew robîn bê derketiye û ya dijî minteha derketiye û bila li biborin jî yani gotinê wana min boyer de dîtin û min vir de dîtin wana ne wek hev tê gotin hemû cara ji ser zimanê wana. Gelo di nerîna te de tu dibê ino di 5 deqa de gişa jiyana xwe ji dest da. Ew tev fetisî bûn yan şewitî bûn? Ê li gor piştî me birin li nexweşxane û me dîtin wana gelek ji wana fetisî bûn a bêhtir jî fetisî bûn û ê şewitî jî hebûn wana di wextê mesela muşter got teqrîben 35 deqa bûyer me çê bû heta me tefand yani ê mirî jî bê bîkûn belkî miriye û bi piştî mirina xwe nû şewitiye gelek ji wana pir bû. Dibêjin bê ser kursî û xitê ser kursî bê mana do fedîs yanî. Dua xurfê ew xurfê dûr yanî derê xwe bigirê micara derê xwe bigirê nîv saetê bimînê saxtê de. Ê nizanim wilo tiştkî wilo wela şewat bes nisba fetîsê bêhtir bû ji nav şewata ji ber ku ez li wa geraham min gelek dîtin jî li nexweşxana wana ez ser wa geraham nisba şewatê ji kuştinê re kêmtir bû a fetîsê yanî xuya dikir bêhtir fetîsî bû yanî. Birêz Mihemed ev tiştekî bi rastî ber disekinîn yanî. Dema teqîna pêşî çêbû, dibêjin teqînek sivik bû. Her du keçikê ku çûn çayê çêkin, her du pê hisan, her du derketin. Lê kesên di odeya ku nêzîkî derî ya ku teqîn nêzîkî wê çêbûyî ti kes ji wa derneket. Weke birêz bavê Hêma gotî yanî hinek dibêjin hinek ser kursiya rûniştî bûn hatine şewitandin. Ev ne lebata kesê ku di hundirû de. Kesê ku baz dayî em dizanin tev de yê nexweş bûn, di yê wa zaroka bûn. Ev her du keçikê ku ça çêdikirin wekî dî ti kes ji va kesê dî nelebtî. We tiştek ser wê nasib kir yanî? Wellahî rastî yanî me xwest yanî em bixwazin bikin yanî welew welew delîlekî biçûk welew benekî ke em îspat bikin em bikin tiştekî ke bi fi'l fail heye yanî emeliyek irhabî li dû heye yanî tiştekî mexsûd heye rastî tiştek jê cema xwe nekir. Edilê êgel cema xwe teban dawiya dawiya a rapora me jî me tê nivîsandî û ev luxzek wê bimîne muheyir. Em pê qane nebûn ev ê nehenê yanî qeda û qederê. Em wek rêxistin pê qane nebûn. Lê em nikarin bigehin edile wek rêxistin em nikarin jî yanî erayê xwe xas em ferd bikin ser wê nehenê îtîmadê ser şehadatê mewcûd dikin. Şehadatê tev de êgê me girtin rastî jî li cem me ti îsbat xwe nîn. Bilexas yanî me gelekî îtîmad ser şehada Robîn û a Munteha kir ji ber ku ew tenê ji hundirê wê derketin. Lê wan jî her du her du şehadê wan jî gelekî nêzîkî hev bûn û gelekî Ew teqataa malûmata li cem disebitandin û ew ê nihanê hedes gelekî xurt bû û gelekî serî bû bi heys û kesê êl alî îdara li pêşiya wan hat girtin nema karin xilas bin. Ji ber vê hevî her der jî dibêjin gelekî di nuqata dibêjin û kesê hatin xwestin xwe yanî xwe xilas kin lê nema karîbû menfet pêşiya wan hat girtin. Robîn ji me jî yanî anha mimkin di roportaja we jî yanî got ev şexalî lê li cem em gelekî ser vê mewdûî sekinîn. Ez got ez derketim min deriyê ewil xilas kir ez dikirim birevim lê mejiyê min ino gelek hevalê min xwedî zarok in. Ne bes yanî ji xeynî wan jî zarok dihin derhevin lê hevalê wê ne netîce ew eleqata îctîmaî. Ino gelek hevalê min xwedî zarok in divê ez alî wek alîkar bim belkî zêdeyî zarokî wan hene ez alîkar bim ji wan derxînim. Di wê lehzeyê de nema karî vegerî be ya. Her du keçik jî yanî di wan lehzatê êge hadis çêbûne reviyane Di wan tenê nefidî. Piştî wê nehanê agir yanî devê derî girtî. Li cem me wek tehlîla malûmata mimkin xwe nekir û mazot heger fecirî bê mazot yanî çawa meylana wê bi alî derî de yî ji alî îdare tê bi alî derî de eva hanê îhtîmal li cem me xurt dikir û mimkin e hat îdare ew riya îdare girtin lê ev riya dinê vekirî karin her du keçik jî ji aliyê terefê dinê ji deriyê ê reîsî ji aliyê muqabîlê îdare ev her du xilas kirine her kesê di alî îdare de mane temamê di wê de xilas bûne. Du sê şehte jî gotin, kes nehene ji deriyê ê aliyê deriyê reîsî di wan şibakarê xwe bi şibakê girtibû û wer me xilas kin. Delîlê û xitineq tune yê. Yanî delîlê ev kesanê hane ji ber agir direvên. Û wer me xilas kin lê çi hebe hesin li pêşiya wan e û nikarin vekin û agir tê dişuxile. Kesê ê dinê şihûdê jin e û kes nehatin hatin hawila xwe li derî biqelibînin xwe xilas kin lê agir band ket. Yanî yek ji vanê hanê Munteha ji me digot wellahî agir di wan dişuxile yanî wan didît agir di wan dişuxile. Eşxasin wecihê wan nexwanê bû lê kesin tev agir direviyan. Lê nema karîn xwe xilas kirin li ber devê derî jî sê heb ketin li wê de ketin li ber devê derî. Delîlê inu ji agir hebû ji agir direviyan. Yanî tişne me xwe yanî ji wan ji malumatê ê am ji kesê ê ge mazotê re team lê dikirin inu mazot gevake germ bê û bi ev şiklê hanê Yanî hicmê agir gelekî xurt e, gelekî dijwar e, bi heys û nema kes kare xwe xilas kine. Ji ber ku nisbeta benzînê gelekî tê dipire, nisba gazê tê dipire û ne bes were jî heraret bilind e. Heraret bilind be û mazot ji binî yanî ew xizanê a mazotê ji binî hatî teqandin. Delîla vê nehanê piştî vê nehanê xurt xurt bûyî. Lê tiştên muheyir li cem me eno ev xizan çawa teqiyayî. Yanî ev heyre vê hanê li cem me eno xizan mazotê çawa biteqê. Emrekî mistehîl bê teqandin. Delîl mana xwe tiştek heye berî wê teqiyayê heştê bê nabteqê. Li şahida galibiya şehûda dibêjin û di teqîn hatine. Li germê gava em lê geriyan em di tiştî teqiyanê. Yek jê ew istiwana a oksîjînê teqiyayê ya di da motorê ê beradakê ji teqiyayê. Helcem ev her du şer teqiyanê. Jê pê vê tiştekî teqandin me nedîtiyê. Delîlê vî heye mana xwe xizanê dengê xizanê mazotê ji nexurtê. Ev jî îhtîmal mumkin e. Qirîna xezê jî netiqiyayî. Lê ew tefcîra ewil yanî ev tiştê gihiştî agir pê ket ev çi ye em nikarin nas kirbayê me. Ene hineka digo mumkin e tiştek ketibe nav mazotê yanî maddak qabil lil înfîcar xistibe hindir xizanê mazotê û teqiya bê. Dimîne yanî lixuz e bêne hanê em nikarin nas bikin. Lê li hindirê Hindirê ê mistewsefê em çiqas geriyan ino em tiştekî madeke bibînin ino ey madeke bifecire qet'an ew ê dora xwe xirab bike. Yanî welew tişkê xirabûnek biçûk li dîwara me tişkê werê nedît, li bilatê erdê me tişkê nedît. Zêdê du saeta ino welew em bigihên edilekê em nikaribin li ser wê ava bikin. Lê evane tev di cema xwanê nekirin. Kesê êk ji hindir ji reviyan. Keça age ege derketî dibê ez wellahî li xurfê rûniştime agirek di pêşiya min hatiyê. Mumkin e lê me çiqasî hewilan ino ev derkeve ev çi yê vê nehanê lê ya tora xertoma xazê yî. Xertoma xazê fişkilî nake yanî xertoma xazê dirêj e. Ji xênê xertoma xazê çi mumkin e yanî serê serikê xazê mumkin teqiya bi vê bike ev ji vê nake. Lê eva hin jî li cem me xwanê nekir yanî ma lixwest li cem me. Me nikare bi bikin ti yanî ti edila ti isbatat em karibin ser ava bikin. Yanî birêz Mihemed hinek şihûd dibêjin ne ya mazotê hatiye teqandin ne ya gazê û ne ya oksîjenê. Yanî tiştek ji venakê felen jî nehatiye teqandin yanî heta dibê qadiyê tehqîqê bi xwe gotiye wê oksîjenê nehatiye teqandin. Gelo ev sedem wê çi be yanî wexta ev her sê nehatine teqandin ev agirê dijwar wê ji çi be yanî? Ne rastî ew estwanek di estwanê ê oksîjenê lê bûn yek jê teqiyayî yek jê neteqiyayî û xizana mazotê jî binî teqiya bû. Taban suret hene yanî ana di raporê suret hene vana isbat dikin yanî û a siya jî xizanê motorê ê beradê teqiya taban şuhuda vêna isbat me nikaribûm negaşir lê di jirgo jer bidanî bû xwanê bû teqiyayî lê esna yanî li gor li gor şuhuda li gor halê ez tewirênim teqîna ewil Molda beradeyê piştê wê nehanê. Mumkin molda beradeyê jî ev karê hanê kiribê yanî ew motorê wê nehanê. Lê li cem me xwanê nebû, zelal nebû ev moto. Hinek dibêjin ew agirê ku ji derve hatî pêxistin, dît ew geya hat şewitandin, ew saet 10 hate tefandin. Saet 11 ev şewata ha çêbû. Mana wê agir ne ji derve hatiye, mana tu tiştek di hundir de hatiye teqandin. Rapora me ji xaneyê zelal temamen ji ber ku şehûd ispat dikin û ê hundirê wê nehişt ispat dikin û agir ve mirî bû temamen agir ji derve nemabû û muşaheda a li ser hadisê jî li cem ispat dikin û agir mistehîl ji derve bê hundir ji ber ku hacizek heye li çimento hacizekî dirêj heye ev agir ji wê de nayê ya di da ciyê mistewsefê bilindê û ciyê ê agir nizmê yanî Cemî el edile isbat dikin û agir ji ne ji derve hatî. Îdafî le zalike şuhûd isbat dikin û agir ve mirî bû, mintehî bû yanî ev mewzû yanî. Le delîl mana xwe agir ji hindir ketî bî. Lê agir ji çi pê ketiyê? Em nikarin her kes û keçik tenê ji hindir derketin lê ew jî ne li cem agir in. Her du jî jî tişkî tenê isbat dikin yanî dibêjin her du jî dibêjin hevalê me çûne çayê vexwin ser xazê çê dikin. Her diya jî me gotî em çayê venaxwin. Yekê gotî teqîrekê me heye ez ê hazir bikim rapora me heye û ez da jî dibê ez çayê venaxwim ji kok di Ji ber vê hoyê em neçûne. Her kesê çûyî çayê vexwe li aliyê îdare di wê zawiyê hanê de temamî nikare derketibana. Lê tiştek heye li wir madak hariq hebe em tiştek li wir de hebe em nizanin vêne hene. Em nikarin vêne ispat bikin ji ber ku em nikarin em negaştine edile. Mumkin mewduek hebû gerek yanî nuqtayek bilfeil ev vêne hanê hebû gerek ew vêne hanê jî em ser sekinî va bi dirêjayî îdara azatî mubaşereten mistewsef şişt bi avê û gerek ev vêne hanê hiştibana eleqel Yanî mudak Tib Şer'î, Ricalat el-Qeda karibin malumata jê bisînin lê em nizanin yanî esbabê vê nehanê çi bû ji ma ne zelal ev mewdu. Mamoste Mihemed Xelîl û heger wek gotî dibêje xizanê mazotê fecirî. Xizanê mazotê wek got hat xuyanêkirin mişt mazot bû. Dawiya zivistanî de hatibû dagirtin. Heger xizanê mazotê fecirî ba Wê dengê teqînê ne ji wilo xurttir ba ya wê mibna bi temamî ne fecirî ba. Vê îhtîmalê jî wedane nî yanî. Anha li cem me yanî îhtîmala a herî xurt yanî em li cem me zelal dîse me îsbat nekir ême me negotî ino agir sebeba wê xizanê û teqîna xizanê mazotê yî. Welakin me got yanî şikûkê me îhtîmalatê xurt ser vê nadike û me dawî de zelal kirî jî ino ev yanî luxzek e. Yanî şewtandina vê mistewsefê wê bimîn luxzek li cem aleqel heger cem sultatê îdara zatî tişt malumatên nê tune bin lê li cem me îsbat nebû ino karkî irhabî li dû heye ino karkî mifteal heye meqsûd heye lê xizana mazotê di sureta dixwaneyê ye me girtî sureta dixwaneyê ino xizana mazotê teqiyayî a xwaneyê zelal e lê li cem me me nedîtî ino ew istiwana a gazê teqiyayî Estwana oksîjenê hîn mezal sax e lê vek vala bû. Em nizanin lahiqan hatî valakirin lê di ewliya xwe de vala bû lê em ekidin jê in estwana gazê a mewcûd ne a oksîjenê oksîjen tê tune bû. Lê yek ji wanê hanê teqiya bû. Yanî xwanê û teqandina wê ji mezin bû yanî yanî xwanê bû. Ji ber ku. Ew cismê wê qalind e semaketa wê nihanê. Xwanê yanî tefcîra edda û tewqeatê me eno tefcîra edda a istiwana a oksîjînê ji ber ku dengê wê xurttir bû ji a ewil. Birêz bavê Hêma, di nerîna te de tu wek ku tu li wir hazir bû, tu demek nêzîk digiya wê de, di nerîna te de wek ku deng hatin te, tefcîr sedema wê çi bû ew teqîn? Ew agir çi çêbûye heya meseln hiştî yanî ma bi bermîla mazotê wela xezana mazotê zêdeyî deh deqa agir tilê bişixulê tê nave nafecirî. Belkî ew agirê xurt çêbibe, belkî misin nîna kewçûkek wê ne misin weke oksîjenê wana bi şewtê yanî wilo dengê eynî dengê wilo hat weke weke ciwanayê bi şewtê wilo biheribênê wilo ew şev hat. Ew teqîn ew wilo kirin kir heger xezana mazotê 800 litir tê de bifecirê wê seqfê wê zikê bînayê tê rake yanî bêrengên. Ê ji dora xwe bijîn. Ew mazot tijî bû ji ber ku wextê ku teqiye Hergê yanî diçû dihat bes ke ew agirê ku çêbûyî pêşiya wê ne eno bihêlê ew bermîl yan ew çê ku bişewtê ke ew hecmê agirê ku li wê ne çêbikê. Agirê ku dibêje mesela ser du wilata re deh deqa çû aliyê îdara de îdarê wilo mane ew baş ew ê îdarê bûn werfa dî ê sêdediyê ê telqîhê ê nîsaiyê wana ew malkûn. Her pêşî Ehmo pêşî Ehmo ke hate girtin wana nebû rengê teqîn Ya ku çêbûyî wela dibêjin bê di teqîn hatin ew teqîn ne teqînê no dibê tirs bûn wela wa bikujin yan wela tevcêrê wan neçû. Nebûye ve bûye hecmî bû teqîna wan. Teqîna wan belkî piştî agir pê ketiye bi fetrekê jî nû ciwana dengê teqî hat. Teqîn hat yani netîce ku agir şewit yani tê. Heta motorê beradê bê wela açi bê agirê dijwar wê germ bê xaza piştî xaz tê dê biteqê yani. Çixmaqek li wir bê xazê heraretê biteqê ji germ bûnê biteqê. Meselên wela min li mêzên pêşî bîdayetê agir wek te kirin kir ji derve ne derve hatî. Em dihan ino xweşik jî ino agir ji derve nehatiye. Agir ji hundir dest pê kiriye bes. Çi bi rengê dest pê kiriye ji ku dê dest pê kiriye ew dimîne cihê pirsê yanî. Heger gaz xurfe mistewsif tijî gaz bê û çîkek agir çê bibê wê bifecir şebeke hemû ka bişkênê wê derya ji ber bikê ew hecmê. Kanî ew gaza wilo hecmê wilo mezin Ji qenînakê tenê ku misosê dagirê heta ew hecmê ku çêbî. Ê gelek pirs tên bê bersiv yanî wana wela çilo çêbûye çi niha mezin yek li wana dibê xey wela di şebaka re bakirin me vina nebîst yanî wela di şebaka re bakirin kirin xêr. Li ber goxtê ez giha min mişter got pênc deqa çêbûn camêr kî li vê derê ji te re qal kirin û gotî wela qazma anî alî min wê qazma min hevdû re şebaka şikandiye ji ber wextê ket wê de jî ez dûr bûm kes di şevê xortê de nebû. Ino di hewar kirina bi guhê min neket yani wela hewar kirina. Belê mamoste Mihemed Xelîl Robîn di şehadeta xwe digo ino wan du zarok şandin ji bo wî gîhakê derve bişewitînin. Ê gelo çi çima we jê nepirsî ev zarok kî bûn û çima we zarok şandin ji bo vê yekê? Eleqa orta şewitandina gihakê û hundir bi îtîbar rabit orta wan feqidî. Bi ew Yanî ew daî nema û em bi dû me kevin ka ji bo ji weşandî û kîn û vanê hene ji îtîbar ew rabit feqidî. Yanî li cem me min şiwo de tev de ispat kir û agir hatî vemirandin û piştî wê li agir li hindir pê ketî. Feyzen ew sebeba yanî ew eleqa rabita sebebî em dibêjin di orta hedesê de û di orta ew şewitandina agir tune yê a ji derve. Ji ber ku agir vemirî bi talî nema zad nema zad ehemiyê yê yanî hedefa me nema di heqî nema ji fêda me jê heyî. Me dixwest em bikêjin Welew çiqasî em cem van şehûda man ême erê yanî zêdeyî du saet em man yanî me xwe hewland belkî em zakîra wan bineşitînin bi eyî sual bi eyî hedes bi eyî em zakîrê bineşitînin welew tiştek wan derkeve lê rastî teban ew jî manak mezin dikirin yanî em man teqrîba înyekê jî heya me xwe karibû gihandiban ji ber ku manak yanî ehlê wê nehanê mervê wan tev dişewitîne dostê wan te manak mezin hebû dibe me vena gişa bi eyn îtîbar bû Çirokan hene me dixwest a da yanî suala a herî muhim yanî eqel esîle mumkine bi ekber faîde mumkin em bikine ji ber vê hewî yanî me gaye nedî û em em van sualê were. Birêz Mihemed ser mesela deriya jî yanî di xortina ku em çûn me hewl da ku em deriya vekin derî kilîtkirî bûn quflekirî bûn yanî gelo ji sedema çi ev derî hatibûne girtin? Na derî negirtî bûn derî ala zalike no du kes ji hindir derketine yanî ge derî girtîbane û çawa kes derketibane ya. Ez de ez sewirînim yanî ez nima yanî mumkin helak li cem me heye ew berad beradê avê ne ê beradê êge êge min xwe xwarinê dixe ew beradê ge avê dicemidîne ew berad ge teqiya bi ketî ez sewirînim ew ne hanê hinkî derî zîvirandiyê. Lê derî ez nasorîm temamî hatî girtin. Li cem me isbat nebû wek nizanim mamosta heger tiştên were li cem wî hebûn. Lê li cem me isbat nebû. Hinek şihûda digotin û derî hatî girtin û agir ser wê neredikir. Lê li cem me yanî îhtîmalatên herî mezin in û ev derî ne hatibû girtin welakin ew agir derê wê girtibû û ev mewdûa hanê û ew dû dixan wan derdiketin ev ê nekir. Lê derî negirtibû derî elezeleke du kes ji hundir derketine û kes nehene li ber devê derî ketine şewitîne li ber devê derî ketine derî derî vekiriyê. Lê mimkin çi heye derî ew berad ê li aliyê hêla rastê mimkin yanî li kêleka derî ketib hinkî ew zîvirandibe. Lê bi temamî nehatibû girtin û nexelqê bû yanî derî vekirî bû. Derî li şewit derketine ji hundir. Bavê hêma çi agahî li ba te hene ser girtina derî? Hêma divê derî hatine girtin piştî piştî ku ew nareviyene ji hilma agir dibêjin oksîjen ji hundir de namîne dixwaze ji derê ji derve bêne eger derî hatine girtin ji ber piştî wextê ku agir vemirandin hat fayî vîdyo min jî vê talê dî derî vekirî bes berî wê ne di zakiran de ez dikim nakim nagirim illa derî girtî bû yanî derî piştî we piştî ew derketine derî hatiye girtin ji ber ku kesî nikarîbû di wê di wî aliyê re derbas çûne bezîne şebaka çima ne misin neçûn derî yanî derî Piştî wê ne vîdeo kulo dîtin sonek sewrandî bû vekirî bû bes gotina min yanî min jî sewrandin û girtî bû. Ev girtina wê ne te dî derî bila adê mesela wextê wilo tê girtin ne wala kilîd dibê. Tê girtin kilîdê dibe dibê mesela ew navswar dibê her du derî. Mesela wala belkî ji şewatê ji hilma agir ji oksîjenê wana tendur de nemaye dixwaze bila adê ji oksîjenê ji derve bênê tê girtin. Bes wala Çilo hatiye girtin û çilo vana zû li newê ne nenû bes wextê ez piştî em gihan wir ma bêhtir muhawele çebaka ra kirin. Wextê vîdeo ew tê xuya dike talî piştî ku av tê sahrî ciwana wê ne tê nû av derî vekirî bes agir gelkî xwar agir bir. Bes wê çaxê dikarê bêjê jiyan tê de nema bû yanî em zanin baş çûbû yanî. Ana ez dixwazim tişk li vê de hinkî zêde bikim ji bo mamoste ji bo ehlê van kesê ke jiyana xwe ji dest dan. Li cem me wek rêxistin li cem me yanî teqrîben li cem me zelal e serê 100% û derî nehatine girtin. Li cem me ti edilla xwanê nekirin û kerk irhabî li dûheyî û kesekî van kesê wan ji yanî jiyana wan birin. Eva hanê ebeden li cem me zelal nebû. Me xwest em karibin vê xidmetê bikin. Ji ber vê heyî rapora me zêdeyî mehekê dirêj kir em bigihin edilla li cem me xwanê nebû ebeden. Li cem me ê me şikûkê me hew yanî edilla li cem me kes nehatin aliyê dirî ji ber ku mazot Yanî meyelana erdê li cem Zelal e. Ji aliyê xizana mazotê hatî ber devê derê û bi talî ew agir gelekî xurt li wê de û kes nikare nêzîkî ba. Ne kesê ji derve karîbû bihatana hindir û ne kesê hindir karîbû derketibana. Ya di da ji paşî de meyelana mazotê bûrd neçûyî. Ji ber vî ji ber mazot temamî neçûyî bi alî ji derve de. Ji ber vî hawî kesê şihûdê hewstin ge ge şibaka bişkên tevê wê ji paşî hatine. Ji ber ku mazot giş çûyî aliyê pêşî de. Evanê han ez sewrînim. Ev hale çêkir û mimkun derî girtî bê. Yan da ji ber ku dixan gelekî dijwar bû, gelekî xurt bû. Ew gelekî tarî bû, mimkun kesê dihatin ji wan hey derî girtî yê, ew derî ji reş ê. Ji ber derî tişkê ez dixwazim bêjim, deriyê me sosef gelekî qalind e. Ez çûm li ser sekinîm û min neriyê. Gelekî qalind e. Yanî ger ne fiil feal heyatê digire tu bi zorê bi desta tînê. Lê ew dijwara agir û mazot giş hatibû ber divê derî. Ji ber vî hey emrekî mistehîl ne kes kare bitekevê û ne kes kare derkevê. Şikûkê me tim yanî li ser vê disekinî. Ez dixwazim tişkê bêjim ino ferîqê ê ê ê ya rapor hazir kirin zêdeyî pênc kesa bûn. Ev pênc kes jî yanî zêdeyî mehekê dixwestin bes malûmakê bînin, isbatekê bikin û vê nehanê bikin li cem me zelal nebû ebeden ev mewzû. Wextê dibê eger hemû hate pêş li ber derî wana qismê paş çi dikir? Ew di xwefê derî wana çilo çilo şewitîn, çilo fetisîn, çilo çi bûn. Yanî gava ku eger hemû vêrê bê derî mucered yek deriya derî xwe bigirê Şebakayê vekirî bê, derî vekirî bê, du saeta sê saeta eger nagihê de, dû nagihê de. Bi zindî li xwe kir xwe şebaka te li çolê bê. Şebaka te her ew hewa ji çolê bistînî xwe. Yanî miska li ser nesekinî ew agir çi çêbûye? Di ku dê re hatiye mesela ew agir? Sebeba wî agirî çi ye? Vê ringehê yanî heta mazot nefecirê ew hecmê agirê tu dibêjê mezin çênabî. Divê mazot divê ew mazot heta her wextê dibêje meyl bê ew tevcîr ewlo çê bibê dembolek av dibirjin wê bi gulok bi hecmekî mezin gur bibê di ber derî re werê derkevê herî wê derkevê nemîne di hindurê misosê de û agir bêje te bêje te agir pêşî ji aliyê wê qurçika îdareyê misin meşiyayê çûye aliyê wî alî wilo xuya dike wilo xuya dike baş heta ew alî çû ew agir heta wilo çê bûyî ew agirê ku wilo dimeşê ji ku dê ve hatiye em çikî li ser wê bisekinin yanî em bêjin ka misin Sedema wî agirî çi bû? Heke xaz e, ne xaz e. Heker em bêjin mazot e, nek hay mazotê fecrê wan e. Oksîjen, şixulê oksîjenê di wir de tune bênê ew şixula îtfaiya agir vemirandina biçûçik wana wî ne nakê. Ew agir wê çi be yanî kamê jî nise û te em nabêjin wela wela dilcem min ne zelal e belkî ino cem te tune gihayê tiştkî bes ino belcem te zelal bû ino digihayê wela emrê Xwedê wa qeda û qeder e. Birêz Mihemed ew agirê dibêjin li ser du bilata re diçû yanî ji pêşiya deriyê heta bi di memerê re derbas dibû yanî gelo hûn gihane tiştekî ku ev madek li ser her du bilata heye yanî Wilo belav nebûwa. Te belkî destpêka a vê xelekê min got ino tiştek li cem me şek li cem me çêkir ino mumkin madek li ser bilata hatib reşandin. Li her du şihûda jî ev mewdû yanî gelekî wext ji me xwar ino tiştekî mûrî, tiştekî madek li erdê hatibû reşandin, tiştekî were xwanê bêhinek, torre tişkî şil li erdê hebû ya na. Yanî tev de ispat kir ino erd ziha bû temamen tiştekî xwanê tune bû. Lê eva hana me bi dû ketin ino. Taban ev haleta tenê ege e hinkî şikûkê me hinkî di raporê re xwane ye ino li cem me û me sûret jî girtin û me daxistin. Û nêzîkî 15 sûreta me jê girtin. Eva hinê me xwest em bihêlin mimkun kesên tib şer'î bê tewirandin mimkun ev hala bê helandin. Lê rastî ne ino mewdû yanî wek ez ne wek dibim wek kes jê me zelal nebû ka wê yanî wek rêxistin em ser şixulên jê me zelal nebû bikir mamoste yanî rastî cihê hurmetê ez ekîd em Nêzîkî 20 kesa jiyana xwe ji dest dan, yanî hala gelekî zehmet e. Lê li cem me em negihaştin netîceyeke, xistan pê zelal nebû, yanî em negihaştin netîceyeke û bilfeil yanî kerkê mexsûd li dû heye. Ev karê hene ji cem me yanî em îstinadê ser çi dikin? Em wek rêxistin em îstinadê ser şihûda dikin, ser edilê ser erdê, li ser dirasa weqa, tehlîla wan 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 şihûda û edila. Ya belkû ez muhamî im jî, min 15 sala muhamîtî jî kiriye û ez zanim enê Îcraatê tehqîq qedaî çawa ne, çawa dest pê dikin û çawa pê dimeşin. Lê mixabin rastî yanî mimkun kes nê bêjin werin belkî tiştên bêtir derkeve lê rastî em wek rêxistin me re derneket vê niha. Belê birêz Mihemed rapora xwe jî we tiştik got inu yekê ji wanê ê ê nacîn wekû em dibêjin got inu yekî qemîsor li pêşiya min derket. Ev jî ne cêşekê bû we tiştik ser vê jî nas nekir. Yanî eva han li cem me bes ev Ev halete hene gotî li cîkî ev şexelê hat gotin û me xistî hindirê wî nedi. Lê ti malumatî îdafî ne şihûdê ê ji dervê me karîbû tiştên xwe hanê kiribana ser û ne ewî ne hanê jî cem me ne isba ên isbat nebû û bilfeil kesek hebû xortekî biçûk bû û ji hindir reviya ya xilas bûyî. Ge cem me isbat nebe ne bi delîlek û bilfeil ji ber ku tu teqrîrekê ji tarîxê re dinivîsînî tu wesîqakê mumkun îstînad bibe ser yanî hal dehê halata mumkun mehakim ser vê ne hanê be bi aya mumkun ana halakê em di şer de ne û keza û Bes mumkun sibe tehqîqatên firetê li ber bê mumkun li canê dinê werir tenderê bi raporê me xwestî ino lejne teqesî heqaiq çê bivê ji etibi şer'î ji muhamîna ne bes ji munezematê hiqûqil însan ji qudata li ser vêna bisekin em wek rêxistin mumkun qudratê me biçûk in em nikarin yanî gavê me li gor me ne em nikarin zêdeyî bavêjin lê lejneke çê bivê û selahiyat pêr hebin sulta îdara zetî selahiyata bide wê ji heqê wê her kû de dihereyê ey melefat vekir li melefata diner malumata dixin ev hene selahiyat ev selahiyat li cem me tune rastî em yanî rêxistinek ne murexes in mumkin yanî ey lehza de îdara zetî bê wellahî karê we li vir çi ye çi heqê hatine eslên hûn ne murexes in bi telî qudretê me li gor vê nane me xwest yanî li gor vê ne em karibin tişkî bikin mumkin ser ava bibin lê hindirê wê de daxwazê me ino lejne çê bibe ev lejne jî selahiyat pêr hebin Ji wan ji îdara zetî, ji wan meclis wetanî, ji wan yanî ev muessesatê ê xwe dibînin xwediyê vî miletî. Hef helak çêbûyî gerek tê çê bibê. Lê em nikarin tişkî em mistînadê ser şikûka û ne isbatata bikin. Ji ber ku ev ê niha nê gelekî xetîr bû. Di rapora we jî we danîbû ino tirmê zarokekî nehat naskirin. Ev çawa bû? Li cem me li meşfê de yanî li gor meşfa ji me re gotin ino kesek hebû li cem me lê Me nas nekir yanî nas nekir navê wî çi bû. We navî nas nekir yan malbata wî kesekî pirsa wî nekir. Ti agahî cem te hene birêz Mistefa? Rojnameyekê de dît ji vayê me yê Kurdî bela dibê eno navê wî danî Sefîn Omer. Ê ku di danî bû jî hat cem malê min jê pirsî bi nav û ev Sefîn Omer te nav ji ku anî? Got meşa Nûr bû. Got merdakê ji meşa Nûr dayî. Bas ew merda meşa Nûr dayî te ev nav ji ku anî? Wextê nehatin kes bê xwediya û zarok e û miriya. Te navê ji ku aniye? Di navê di micella wa de hatibû yanî ew nav lo Sefîn Omer. Got ez jî nizanim. Em dibêjin got ez jî nizanim nav ji ku hatiye. Min wela zarok navê wî na Sefîn Omer nav dane min û min jî wilo nezdandiye ez tiştekî ser wî ne nizanim. Di raya min de ew tune bû yanî ew Sefîn Tune bû yanî ti kes bê malbat tune bû. Ê ku ez wah gotî çûm cem wane ê eza çûna eza wan min konê wa dît wane ê em elmetî me bû guhdarî bê em fikir dor 19 kes bûn. 15 karê yanî 12 karmend bûn sê zarokê wa bûn û çar ê dibêjê nexweş bûn vegeran cem sosê wana ji haletayî bû. Û pîrekek û du zarokê xwe ne. Ez wela 19 gihame vana enû 19 ne. Teqrîra desthilatê jî a şurta a polîs wana danî kirin 21 navê du zaroka ew navê du zaroka jî li cem min nexuyaye bivana. Li gor malûmatê min 19 kes in. Tiştê ez muteekid im jî ez wilo biya ala yeqîn bibêjê ez bi rastiyê dibim 19 kes in ez 19 nas dikim. Piştî hinek xistine 25 hinek xistine 28 hinek xistine Birêz Ehmed Xelîl we di dawiya rapora xwe de gotiye ti agahî li ba me nînin ku ev karekî îrhabî ye. Hûn ê hewl bidin ku hûn rapor nedî çêkin yan hûn ê hewl bidin ku hûn dest bavêjine alîkariya cîhat nedî ji bo hûn karekî zêdetirî vê raporê bikin? Rastî em wek em wek rêxistinên bi tenê sewirên zehmet e yanî me rapora me gelekî me paş xist me gelekî exiran ji bo xeterê ge tiştên li cem xwanê bile piştî wê nehanê ez sewirê bile ge edilna xwanê bibên tiştên li cem me derkeve mumkun em istinadê ser wê nabikin lê daxwazek ji me wê nehanê daxwazek gelekî muhim esasî li cem me û lejna teqesê heqaiq çê bibe ev lejne jî ji muhamî jî tê de hebin parêzer qudat tê de hebin Ew tib şer'î tê de hebe û li kêleka wan jî rêxistinê mafê mirova tê de hebin. Ev hela were çêbû taban em ne em ne bes hazir in û em ê bi fealiyet jî tê de kar bikin çiqasî dema wê dirêj bû çiqasî cih ji me bê xwestin em hazir in ji vê nihanê re. Ez tesewirên im daxwaziya ehlê muhim lejna bi vî şeklî çêbibe. Ev lejne jî selahiyat cem wê hebin ji sultatê mewcûd ino bigihê her ciyê, bigihê her melefat cem melefatê qedayê ke vebûyî li ser wê nihanê teqarîrê ewelî ê ge esayîşê girê danê çi tiştê mewcûd alîkar bin pêr li ala û asa tiştine xwanê bikin tib şer'î madda bihelînin heger tiştine hebin asarê mewad nige hebin mewcûd bin em nizanin yanî dimîne ji me luxzek ev mewdaya hanê li ala û asa tiştine derkevin eger tiştine derkevin mumkin ser wê bê avakirin û tiştine neh be vebin. Em wek dizanin li welat gelek welatê dinyayê piştî demnî dirêj tiştnî edille derdikevin, sibûtniyatî neh derdikevin, gor wê tê avakirin û tehqîqat dikin serî û mumkin gelek cara jî cira em tê xwanê dib fî hal la semahla ge yanî ge cerîmek li dû hebe tev gor li cem me isbat nebo vê nehanê. Lê dorûrî ge ev lejnak vî şiklî çêbibe yanî daxwazek gelekî muhim e ji bo malbatê van kesê ge jiyana xwe ji dest dan, ji bo ge ev hale zelal bibe, ji bo ge tiştnîdinê musteqbelen ge gelê bê çikirin. Lê mewduayê ge ev zarok yanî kişt medenî ne yanî tu cîhatê siyasî mueyen tê tune ne, çi cîhatê eskerî tune ne ge em bêjin walla mumkin etraf nî muadê ji wan re. A da yanî etraf ev etrafê ê ge muadê karê îrhabê dikin yanî ji fedî nakin ge dibêjin wallahî me filan ev hela kiriye ji ber ku yek do sê. Ev ê ji keskî dernexistin, kesî zelal nekir. Kesê têr hat kuştin tev di medenî bûn, pirê wan pîrek û zarok bûn. Yanî evana jî daîmen jî em li cem me em digihaştin hedekê em disekinîn û piştî vê nehanê hinkî tiştin xwanê nakin. Evana jî li cem me daîmen yanî ew îşaretê istifham nedişin û em pêş diherin li nuqatnê dinê bisekin. Bavê hema wek vê raporê çi ji we re pêşkêş dike û hûn wek malbatê va kesê ku jiyana xwe ji dest dayî û hewl daye hûn jî fişarekê, dextekê li ser hikûmeta îdara zatî bikin ji bo tehqîqek vebê di vê meseleyê de berfireh. Mixabin ev rapor negihaye min, min nexwend yanî li vê dirê min li studyom û li hinekî lê nerî. Hemû kaçetê lêvane negihaye min wela min ser bisekinim çi xwestê nexwedê. Lê îdara zatî ne me re danûstandin kirî û negihayî cem e, ne me pirsî û ne em jî dawê lê dikin. Ji ber ku di kar karmend ê dewletê bûn ê desthilatê bûn. Desthilat lazim tê de kar kiribane vî alî wana bêhtir. Ewana nekiriye wana. Û ewana jî alîkarî bi wan nekirin wela kêlî şevek û rojekê de mesela wela ewana şiştin, paqij kirin û bi tisal bi kesî re nekirin ne me re ne bi xeyrê me re. Ev vêna hişt in wek dibêjin em bimînin em jî hêvî ne wela munezemat in dewlet in yan wela alîkar wan e. Bes ez dixwazim wilo tiştekî biçûçik bêjim li xortek min dît cihê ew jî karmendê tenduristiyê ye dibêje ê saxlemiyê wan e. Bi alîkar bin wela wextê ku raştin nexweşa wan e birin hundirê nexweşxana wan e. Ji min re ekedandê wilo in û ew cila qemîsê ku li xwe kiribû avêt Ber ku nikarîbû li xwe kê, vîca ger ew madda ku tê de heye bêhnê wê neşikene û ew xwe jê xilas kiriye ew cilwana yanî. Evîna jî gelekî li pêr dima in wela mumkin tiştek tê de hebe wana. Yanî em ji gotina te fêm dikin û tu keskî tohmet dike, tu keskî tawanbar dike? Li ber çav û ber çav tune. Bes ille. Destek li pey hebê. Belê Mamoste Mihemed Xelîl Serokê Rêxistina Dad ya Mafên Mirova gotina te dawî. Wellahî gotina dawî ez sersaxiyê ji malbatê jiyana xwe ji dest dan û gelekî ez ev haleta hanê hinkî zehmetiya wê û pir êş ne ez nas dikim kişandin lê daxwaza a herî esasî û em li ser wê çi dikin ez bi hêvî me sulta a mewcûd a ge îdara mentiqê dike eyên kene li cem me ne yanî wek rêxistin li cem me ne siwan îdara zatî be siwan ey sulta yanî karibe vêne hanê bike karibe lejnakê çê bike ez tewrîm dirûrak muhim jêr heye ev lejne hanê jî medenî be tu sultatê êdinê kesê dinê tê tune jî lê ev sulta biqeribên lejna ku re çê bibe û selahiyeta ji wan bide wan karibe ev lejne kes nehebe karibin îtîmada vê lejneyê bike textiya nefeqatê wê malê bike û lê ev lejne bi karê xwe rabe mimkin e mehek be du meh be sê meh be tiştine xwanê bibe. Belê birêz Mistefa Remo zilamê Şamîran ya ku jiyana xwe di dest da di Mistewsefa Meyselûn di gotina te yê dawî çi ye, çi daxwazin we ne? Spasiya we dikim ewil jî bi ser vê programê û wek mamosta da xuyakirin em bi hêvî ne pêşerojê pê de bê lîkolînek baş tê de bibê li ji ji lîcana bê ji ji desthilatê bê ji çi munezematê ji derve bê hundir bê ne belkî û gotî me me derba xwe xwar bêhna vî miletê hebkê ferev bê ino mesela wela vaya gihan taliya wî gihane çi spasiya we dikim. Belê guhdarên me bi vî awayî em giyan dawiya programa xwe. Em bi hêvî ne me jî tiştin zelal kirin, tiştin agahiyên bêtir giyan guhdara ji bo vê yekê. Lê em ê bi helbesta bavê bavê hêma em ê programa xwe bi dawî bikin. Em spasiya hatina we dikin. Sihûyekê Gulanê 2015 jiyanek reş peyda bû jiyaneka bêbiha. Navendek heya li wir bi navê Saxlemiyê vê navendê kir hewar agir ketî aniyê. Agirek zor û girana ket navenda Meyselûn, ev agir ket ruh û cana her ew kirin tunebûn. Çûme hêla vê navendê da bibînim çi çêbû, Qîre qîr û nale nala kesê li wê rê. Lê mixabin di hindir da nebû ti qîr û nal nal. Lê mixabin di hindir da netibû ti qîr û nal nal. Ket me yeqîn ji navendê kesek venagerê mal. Şehmîrana diya hême pê re çend heval û dost bûne qurban li navendê bê rihin hestî û goşt. Yasemîn Hesûn di ber da. Tevlî hêvî û zozan. Cewher û Gufran û Sena li serdesta Olîvan. Nîhad û du cîhan in, Meryem Emîra Gulzer, Viyan û Kanîwar û Sêvda bûne qurban bê bihar. Yek xerîb bi navê Tariq, ji ku ve hat û bi ku ve çû, min nizanî li ser çi bêjim, qet nizanim bi ku ve çû. Laş revandin bi lez û bez berî didane bajêr. Bi hêvî bûn hin ciwana vegerin malê bi xêr. Bûme pala li nav mala digerim ez li Şahmîran. Li meşve nûrê li nafizbek dagihama niştîman, vegeriyama aştîxwazê li şîvayê li rehmê, li hev didim ez her du desta çi bikim îro nagihimê. Ji mir gotin her mala gel li taxa Enteriyê, dibê carek dî bibînê hev jî naxwazariyê. Çûm û hatim li dora wê, nav danîne li ser tabûtê. Perde rakir çi bibînim, heft can ketin vê tabûtê. Min qîrek da, çima wilo şehmîrana çavbelek, tem kirin tevna nezana, berî ji me guhert felek. Bûye 20 sal me jiyanek xweş bi hev re diborand, qet nedihat li bîra min lê qeder hat to revand. Hêstirek hatî ji çava pêre qîrek pir bilind, agirek berda hinava nav şikê rabûme kund. Pênc kulîlk berdane celda bê gotinek tu bêje. Li nav mala bûn jar û mest tev jiyanek qirêje. Hêma delal 17 salî berî dida ezmûnê. Rondik ji çava têne xwar dikim nakim narûnê. Dibê vedikim bavo vê pirtûkê da bavo da ez bixwînim. Lê mixabin ji bilî wêneyên dayika xwe nabînim. Hêlî cana min dibakê bavo ka dayika mênî delal. Vaye dem ser çar dehê ket çima îro nayê mal. Sîmafa min qîrek dabû dem gihabû ba Xuda. Pê re gotî Xuda çima ev bela bi ser me de da. Nehrezê bêbext di bakê ka dayika min Şehmîran lê mixabin her dibînim îro ew bê dê diman. Omîdê biçûk nizanê dayikayê bi kû de çû. Her di bakê mama wera lê nizanê bi kû de çû. Tev dibakin bi yek dengî dayê em bûn yek birîn. Dayikê xelkê li ser me nalorînin nagirîn. Dengê dayika me her dem wê li ber guhê me be. Qet ji bîr nakin tu carî, Agrê go ket kezeba. Sed rehmet li canê we be zanin hûn bihiştî ne. Sersaxî bo malbata, sebr û hedan zêrîn e. Tifo li wî kesî be destê li we bû dirêj. Ger tê de hebê ev kar, tim bimînê mest û gêj. Jiyan ji bo wî nebe, malbat ji bo wî tune be.